دەم باش سەرۆکی ئەمریکای دۆناڵد ترامپ ئیرۆ یەکشەمێ لەسەر پلاتفۆرمە تروث سوشال گوت کو هێزên deryayên Amerîkayê dê dest bi pêvajoya astengkirina her keştiyeke ku hewl bide bikeve an jî ji tengava Hormuzê derkeve bikin. Di demekê de ew ê bigihêjin xalekê ku rê bidin hemûyan derbas bibin û derkevin. Girtin dê di demeke nêzik de dest pê bike û dê welatên din beşdarî wê girtinê bibin. Destûr nayê dayîn ku Îran ji van kiryarên neqanûnî û zirtebaziyên ku dike Sûdê wergire. Serokê Trump di posteke din de jî got Îran soz dabû ku tengava Hormuzê veke lê bizanebûn nekir. Ev yek ji bo gelek kes û welatên seranserî cîhanê bû sedema xem û êş û bêsiroberiyê. Wî balkişand ser guftûgoyan û got bi gelek awayan xalên hatine erêkirin ji berdewamiya operasyonên meyên leşkerî heta dawiyê çêtir e lê ew xal hemû ne giring in li beramber destûrdayîna ku hêza navokî di destê mirovên ew qas ne aram, dijwar û ne pêşbînkirî de be. Serok got min her gav gotiye ji destpêkê ve û gelek salan berê jî dê Îranê qet çekên navokî nebin. Cîgirê Serokê Amerîkayê J.D. Vance demekê berê îro ragihand ku danûstandinên bi Îranê re bê rêkeftin bi dawî bûne û ew vedigerin Amerîkayê bê ku rêkeftinek bi Îranê re çê bibe. Vance ku seroktiya şanda Amerîka li Pakistanê dikir got ku danûstandinan 21 demijmêran dom kir lê Îran nehat pêş û mercên Amerîkayê nepejirandin. Wî di konferanseke rojnamevaniya Kurd de got ku hîn jî tu rêkeftin nehatine kirin û te kes kir ku serederiya şanda Amerîkayê bi Îranê re pir nerm bû. Vance got Îran ne amade ji bo peymaneke demdirêj ku dest ji bernameya çekên navokî berde. Em jî peymaneke zelal dixwazin ku bihêle Îran çekên navokî qet çê neke. Hêzên Berevaniya İsraîlê IDF di daxuyaniyekê de ragihand ku wan li gor û pêzanînên istîxbaratî dest bi operasyoneke leşkerî li Tolkerma kenara Rojava kir û di operasyonê de gelek alavên leşkerî û teqemeniyên bi destan çêkirî di nav de jî nêzîkî 200 lûle ji bo çêkirina bombeyan hatin dîtin. Wê her wiha alavên agirvemrandinê yên ku wekû teqemeliyên li ser otomobîlên leşkerî têne bikaranîn û zêdetirî 5 kîlogram teqemeniyên ku bi destan hatine çêkirin dîtin. Li daxuyaniyeke din de IDF da zanîn ku hêzên wan li herêma Cûweya ya başûrê Libnanê bingeheke mûşek avêjan kir armanc ku amadekariyên avêtina mûşekan ber bi axa İsraîlê ve dikir lê berî ku mûşek werin avêtin bingeh bi êrişeke ezmanî hate wêrankirin. Neteweyên Yekbûyî îro di daxuyaniyekê de hilbijartina Rêzdar Nîzar Amêdî wekû serokê nû ya Iraqê pîroz kir û serkeftin jê re xwest. Wê anî ziman ku ew hilbijartina serokê nû ya Iraqê ji aliyê perlemanê ve pêşwazî dike û wekû gaveke girîng ber bi avakirina hikûmeteke nû piştî hilbijartinên parlemaniyên mijdara 2025 li gor û dem û bendên destûrî dibîne û got ku ew pêşketin nîşana qonaxeke girîng e di parastina destûr û xurtkirina pêvajoya demokratîk a welê de. Neteweyên Yekbûyî her wiha spasiya serokê berê Dr. Ebdulletîf Reşîd kir ji bo piştgiriya karê Neteweyên Yekbûyî li Iraqê û beşdariyên wî di xurtkirina hevkariyê û pêşvebirina pêşîniyên welê de. Parlemana Iraqê doh şemiyê Nîzar Amêdî wekû serokê nû yê welêt hilbijart.